Dixwazim tiştekî bêjim ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Ferq li cem me tune yanî ha başûr be, ha rojhilat be, bakur be, rojava be, Kurdistan yek welat e, yek perçe ye, Kurd jî yek milet in. Lê ez vê bêjim yanî min carekê got dîsa dibêjim girîng e bêjim qaçaxcî bira we nexapînin. Eger meselen li bajarê we problem tune ne, şer tune, pirsgirêk tune, pêwîst nake hûn ji bajarê xwe derkevin Werin li kampê di bin konan de di nava çadiran de bi cî bibin û bi rastî zehmet e yanî alîkariyên ku têne xwestin dezgeh nikarin 100% ji we re pêşkêş bikin. Koçberî ne xweş e yanî baştir e vegerin welatê xwe, vegerine bajarê xwe. Car caran dibîsim ku gelek kes vegeriyane ji ber ku çima vê yekê dibêjim? Qaçaxcî xelkê dixapînin, dibêjin hûn ê biçin kampa Berdereş, li wê derê UN heye, forman ji we re çêdike, navê we dadigire û piştî hefteyekê du heftan we dibe Ewropa. Haşî we ew qaçaxcî derewan dikin, tiştekî vî rengî tune ye, we nexapînin, her serê şexsekî jî 500, 600 dolar ji we distînin. Di van du mehan de qaçaxciya nêzîkî 10 milyon dolar ji we saz, ji we standine, hûn xapandine. Aya we jê hebe. Yanî tenê ji we re dibêjim ji bo ku çavê we vekirî bin, bira gotinê qaçaxciyan bikevin vir, di vir re derkevin. Bawer nekin.